Amîndarê giştî hevpeymaniya NATOyê Jens Stoltenberg li ser şer û pevçûnên di navbera Tirkiye û çekdarên PYD li navçeya Afrînê got ku ji mafê Tirkiyeyê ku baravaniyê di ber xwe de bike û Tirkiye dewleta herî bêhtir e, rastî terorê tê. Dih kongerekî rojnamavanî de li gel Maria Dolores, wezîra baravaniya İspanya, got ku Tirkiye dewleta herî bêhtir rastî terorê tê wekû hemû welatên din ji mafê wê baravaniyê di ber xwe de bike. Lê divê ew yek bi şêweyekî gonca û stratejîk werê kirin. Amîndarê giştî yê NATOyê şikere kir ku wî peywendî bi serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di heftiya borî de kiriye û ew bi gelek welatan re di nav de Amerîkayê peywendî darin. Navborî daxwaza peywendiyên rasterast di navbera Tirkiye û Amerîkayê ji bo dîtina çareseriyeke guncav ji pirsgirêkên ku li Bakurê Sûriyeyê rû didin kir. Wilayetên Yekgirtî yên Amerîkayê jî li ser şer û pevçûnên li Afrînê gotibû ku Afrîn derveyê bazina berpirsiyaretiya wê de ye.